Her çax û demê we xweş bin guhdar û temaşevanên Radya Dirbêsî FM ji xwe carek din em li we vegeriyan bi xelekeke nû ji gotinên pêşiyên me. Ji xwe gotina me ya îro jî dibêje bila mirov mêr be bera rojekê li dinyê be. Niha jî em li bazara navçeya Dirbêsiyê ne gelo ka wê welatiyên me çiwa tê bidin vê gotinê. Merheba. Ehla wesehla. Tu çawa yî? Sax bim. Em karin te nas bikin? Ez Husnî. Wî ser serê em ser çava. Kar çiloyî baş e? Elhamdulillah. Ya bo gotinek me pêşiya heye. Gotin dibêje bira mirov mêr be, bira rokê li dinyê be. Ev gotin bav û kalê me gotine. Gelo çi qesda wan ji vê gotinê ye? Berê dihat gotin ev peyv di nav civakê dihat gotin ku ino mere rok bi namûs biheşe çêtir ji sed salê bênamûs. Yanî Tu rok bi keramet û bi namûsa xwe bi'ey çêtir ji sed salê bi pîstî yanî. Avaya qewaidê heyatê ne nav milet de merûf û ji bav û kala dihat gotin û îro jî mewcûd e. Gelekî spas yavo. Wey ser çavê min. Merheba. Ser çav alo selam. Em karin te nas bikin? Ez Siwar Elîko me. Ji Dirbêsiyê me. Wey ser serê em ser çava tu çawa yî siwar tu baş? Wey tu sax bi Rebî serê te sax bi inşallah. Birayê siwar gotinek me pêşiya heyî divê bila mirov mêr be bira rokê li dinyê be. Ji xwe ev gotin pêşiyê me gotine çi wata vê gotinê? Wataya wê ino wek dibê mirov rojekê rokê mêr be. Çêtir wek dibe mere sed salî jî kolê xelkê be. Yanî mere mêranî rokê tê. Ew watayê ew e. Gelekî spas war. Ser çava bin. Merheba. Ser çavê me ahlen we sehlen. Çawa ya bo tu baş î? Elhamdulillah elhamdulillah sax bi baş. Em karin te nas bikin. Ez Mihemedê Ûsê me ji Dirbêsiyê. Wey ser sera û ser çava. Rewşa te çilo ye tu baş î? Wellahî baş bûn tu nevraz de bes elhamdulillah yanî elhamdulillah ala kul hal elhamdulillah. Naam. Ya bo gotinek me pêşiya heye dibêje bila mirov mêr be bila rokê li dinyê be. Erê birazê mêranî yanî însanê mêr însanê mêr yanî emrê wî rok bijî alem qala wî dikin û însanê ne mêr heme bera sed sal li dinyayê bîn kesek îtîbara wî nake. Kesek îtîbara wî nake. Û her tişt werê mêranî mêranî yani Xwedê Teala ji însanê mêr hez kirî û ereb jî dibê eceban emr û mexaz me'reke însanê pîs û ne mêr tu carî nakeve şer û tu carî şer nake. Erê welleh. Gelekî spas. Sax be. Xwedê ji te razî be. Merheba. Hela wella ser çavê min. Tu çawa yî? Wella ez baş im. Çawa ne? Wella tu sax be. Em karin te nas bikin? Belê ez Dilgeş im ji Dirbêsiyê me. Dilgeş gotinek me yî pêşiya heye. Dibêje bila mirov mêr be, bila rojekê li dinyê be. Gelo çi wata vê gotinê? Dikare ji me re wilo bişerhînî? Wata wê ew zilm ser însanî ku mêr be û ne mêr be. Yanî çawa ji te re bêjim? Meselen însankî wilo mêr be di jiyana xwe de gilkî baş e. Meselen însanek rokê bieyş bera mêr be çêtir hewqas sal bieyş û ne mêr be. Însanê mêr wilo bi qîmet e jî. Erê teb'an di nav mujtema de yanî xwedî keramet e timî. Ê temam Dilgeş em gelkî spasiya te dikin. Spasiya we jî dikim ser çavê min. Li vê derê jî guhdarên hêja û delal em girra xwe bi dawî dikin ji bona gotina me ya îro. Ji xwe gotina me jî dibêje, Bila mirov mêr be, bila rojekê li dunê be. Ev gotin jî guhdarê me balê dikişîne li ser giringiya mêraniyê di jiyana mirovan de. Ji xwe mirov çiqasî mêr be, hiqasî hêja ye, hiqasî wateya wê heye. Ji ber ku însan ku mêranî jiyan bike tevî ku temenê jiyana wî rojek be, Hêja ye ku gi sed salî jiyan bike û kolê xelkê be yan jî kolê dijmina be. Li vê derê jî em girra xwe bi dawî dikin.